Em vedigerin mijara xwe ku berdewamiya êrişên Tirkiyeyê li hemberî Rojavayê Kurdistanê, rewşa Rojavayê Kurdistanê jî ji Birmingham a Brîtanyayê Doktor Zara Salih akademîsyen mêvanê min e. Silav bo te Doktor Zara. Doktor Zara nuha yanî Kurd vê meselê gelekî munaqeşe dikin di raya xwe yê giştî de. Dibêjin ku Tirkiye ji aliyekî ve behsa şerê li Xezayê dike û behsa mexdûriyeta xelkê Filistînê dike û ji aliyê xwe ve ew bi xwe jî li Rojavayê Kurdistanê bi heman awayî êrîşan dike. Di wê derbarê de ger dîtina te bigirim. Silav bo te kek Cemal û hemû temaşevanan. Bê guman yanî siyaseta Tirkiyê em tev te dizanin yanî dirûtiya wê gelek heye di vê derbarê de ew dikarê vê nîfaqekê mezin dike yanî yanî Erdogan bi xwe gava berî demekê di axaftineke xwe de got ku yanî rêxistina terorîstî em bê terorîst e Hemas got ku rêxistineke ji bo mafê Filistîniya ye ne terorîst e yanî weke hate anî ziman jî ew Kurda Kurda dibîne ê ku dawa mafê xwe dikin weke terorîst ev na te dît di siyasetê de ji xwe pîvanên exlaqî nînin nemaze rejîmên mîna totalîtar û weke Tirkiye wana dagîrkerê Kurda ev tiştekî normal e ku helwesteke wilo derkevê Ji ber te dît ew ne xwe dibîne mafekî rewa ku Kurda bikuje gava dawa heqê xwe dikin yan îro gava destwerdanê li Başûrê Kurdistanê dike li Rojavayê Kurdistanê dike ev tiştekî normal e ji welatekî weke Tirkî ku dagirkerê Kurdistanê Niha Tirkê Doktor Zara li Rojavayê Kurdistanê mesela jêrxaneya xizmetguzarî, Ez ji te re bêjim nexweşxane, dibistan jî êgo hatine armanckirin û gelek xelkê sivîl jî bi mixabinî vê êgo bûne qurbaniya va êrîşan. Belê ji xwe te dît yanî ew tişta ku ew dike nabîne weke gunehkarî yanî yanî gava ku li va li va deverên yanî ji yan cihê avê, kehrebê, xazê ev hemû tiştê cihê ku Sivîl bikar tênin yên ne cihên leşkerî ne yanî yanî di pîvanên navdewletî hene ji bo yanî derbarê şer de ew na her û her wî tiştî yanî bi xwe nagirin nabînin tiştekî wilo ji bo wilo jî tu dibînê îro derewa dilê xwe têşênê ser Xezayê tevlû ku ew ne rast e yanî ew bêhtir nameyên wî Ji bo wî hundir wê Tirkiyê ne ji ber te dît hilbijartin li pêşiya hilbijartinên şaredariyê heyva Adarê de heye li Tirkî ev hemû te dît ji niha ve Erdogan ama Kekê amade dike. Kekê Zara niha hinceta Tirkiyeyê tu dizanî êrîşa pkk bû ku li hemberî Wezareta Navxweyî li Tirkiyê kirî. Yanî li Rojavayê Kurdistanê jî Tirkiye wisa destnîşan dike ku pkk li gelek ciha serdest e. Kadroyên pkk ê ku bi xwe jî xelkê Bakurê Kurdistanê ne, bi xwe desthilat in li Rojavayê Kurdistanê. Yanî ev yek weke hinceteke sereke destnîşan kiriye. Dîtina te ger li ser mijarê bigirim? Rast e, rast e te dît ew ew teqîna ha bi rastî şaş bû ti armanc jê nebûn ti sû yanî ti sûd jê nebû ji bo Kurda yanî şaşitîk bû ji aliyê PKK ve û şaşitiya mezin gol xwe girtin yanî ev ra ev na tiştekî ne di cih de bû rast e nakeve bin xizmeta berjewendiyê Kurdî de û hincetek bû kete destê Tirkiye lê lê Tirkî bi xwe yanî bê vê hincetê jî her wer êrîşên berdewam e yanî weke nimûne yanî Deverên ku dagîr kirin li Efrîn û di vê rê dî ma eger rast e pkk ew dibê pkk ye li wir. Wa ENKS yanî Encûmena Niştimanî Kurdî heye karî bi wan jî bixê şirîk bi xwe re. Di referandûma Başûrê Kurdistanê de dijî wê rawistiya ma ev der jî ne pkk bûn. Yanî ez bawer dikim pirsgirêka Tirkî ji bo Kurda pirsgirêka hebûn û nebûnê ye. Ew Kurda dibînê li kûja parçî bê Kurdê gava bi ser kevin ew dibîne metirsî ser hebûna dewleta Tirkî. Bes karê karê Tirk karê ku pkk dike Doktor Zerra bibure karê ku Tirkiye dike yanî hincetekê derfetekê navê Tirkiye ku. Mesela va karan bike û ku kadroyên pkk bi xwe li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî gelekî aktîf di rêvebiriya Rojavayê Kurdistanê de cih digirin. Rast e, ev ne ev ne rast e ku tiştekî wilo hebe Tirkî weke me gotî gerek e yanî gerek e yanî ev pkk bi xwe jî vî tiştî xwe dûr yanî xelkên Rojava bi heger Dilê wê ser Kurdê Rojava ye, gerek e xwe biparêzê, van kadroya bidê alîkî çi kesên ne ji Rojavayê Kurdistanê bin. Ev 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 yanî ev yek ji siyasetên şaş e ku pkk ecendên xwe ji derveyî sînorê Bakurê Kurdistanê dike yanî ew yek ji dikare bêje ji ji nehcê yanî ji prensîpên pkk ye ku ew vê vê tiştê dike lê ez bawer dikim Yanî ev na rast e wilo lê bes Tirkiye weke min gotî yanî armanceke wê bingehîn bi Kurdan re heye. Gerek e yanî ne sûretên Ocalan ne alayên pkk ne ev yanî ev tiştê ku yanî didê nîşan destnîşankirin ji bo Tirka ku ev dever di bin kontrola pkk û kadroya de ye gerek e ew devera Rojavayê Kurdistanê tenê desthilatdariya wê xelkê Rojavayê Kurdistanê bin Rêveberiya Xweser heye, partiyên dîn e, hemû bi hev re bibin şirî hevbeşê desthilatdariyê ne pkk bê yanî ev na yanî xwendineke dirust e, rast e. Kekê Zara nuha yanî behsa berferehbûna şerê di navbeyna Îsraîl û Hemasê de tê kirin. Tê gotin ku ew şer dikarê çi rîskên xwe ya bandora xwe li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê jî bike. Di rewşek wisa de divê yanî Rojavayê Kurdistanê tevgera wî çawa tev bigerê? Bi rastî yanî yanî piştî şerê Îsraîl û Xeza ez bawer dikim wê nexşe gelek bêne guhertin di warê siyasiyê de, di warê hevbendiya de Xwendineke nû hebe yanî ez bawer dikim wê bandora wê li Rojava jî hebe tevlû ku em ne aliyekî şer in lê ji ber ku Amerîka li wê devera Kurdî ye îro îro destekên Îranê milîşyatên Îranê gelek li devera Sûriyê hene û li Iraqê jî hene wê wê şerekî ne yekser îro Îran şerê Amerîka dike ne yekser şerê Amerîka dike îro deverên ku baregehên wê lê bin hêzên ku pê ve girêdayî weke hêzên Sûriya Demokrat weke Kurdan wê deverê wê ekîd ziyan bigihê wana û dest pê kirine yanî weke ji niha ve dest pê kirina Îran dest bi va êrîşa dike milîşyatê wê ne Ez bawer dikim yanî weke estratejî ku em li vê mesela vê şerê Xeza û Îsraîl wa meyze bikin ez bawer dikim Amerîka bi xwe jî wê bêhtir pêwîstiya wê bi hevalbendekî weke Kurd hebe çi li Rojavayê çi li Başûrê Kurdistanê ji ber ku hebûna wê li wê deverê wê berdewamtir bike yanî eger Difikirî rojekê derkeve wê wê îro bêhtir bifikirê berî gaveke wilo bike. Niha ev ev êrîşên ku li hemberê binkeyên Amerîkî têne kirin kekê Doktor Zare hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Sûriyê hem jî li Iraqê ê ku li hemberê binkeyên Amerîkî têne kirin Amerîka jî destnîşan dike ku dê hêza xwe zêdetir bike li deverê, mezintir bike, çekên pêwîst jî li deverê bi cî bike. Yanî ev yek diyardeyeke ku yanî şerekî di mana xwe yî rastiyê de li hemberî wan milîşyatên ku Îran piştgirî dike dê were li ser erdê were pêkanîn. Tu çawa dibînî? Belê yanî ev tiştê ku pêk tên yanî Amerîka yekser bersiva yanî weke hat anî ziman hêzên xwe zêdetir dike û planeke wa heye ku yanî Rojhilata Navîn ji xwe niha bêhtir ew ba yanî dixwaze ku hebûna wê bêhtir bi di warê leşkerî de yanî ev hemû tê parastina ewleya Îsraîl û parastina ewleya Amerîkî jî Loma ez bawer dikim yanî wê Amerîka bersivdanê bidê hemberî van milîşyata û dest pê kiriye bersivê didê jî yanî şerekî taybet navbera wê Îran de na li dar nakeve her du jî xwe dûrî vê meseleyê dixin lê ez bawer dikim şer ber ferehbûnê de diçe yanî ew bandora şerê Xeza û Îsraîl Yekser niha li Rojavayê Kurdistanê jî weke bê bo weke diyarde yanî xuya dike yanî. Di vir de ez bawer dikim Kurd divê ew jî baş hayedar bin. Ev derfeteke nû jî çê dibe yanî weke çawa DAIŞ hat Kurda baş jê sûd girt, divê Kurd jî karibin xwendineke nû li vê rewşa nû bikin û karin bin bêhtir xwe nêzîkî hev bikin, ew nakokiyên vala dûr bixin, ew tiştên ha berî niha min te behs kirin hat mesela hebûna kadroya û pkk li wê deverê ew tişt hinekî bêne dûrxistin, ew devera me yan ez ez taybet ser Rojava dibêjim yan bibê ew devereke Rojavayê Kurdistanê devera xwe birêve bibin û karibin weke hevalbendên Amerîka û hêzên navdewletî Weke Kurd xwe bidine diyarkirin ne weke alîkî siyasî, alîkî partîtî tenê yanî di vir de ez bawer dikim wê derfeteke nû ji Kurda re were dîsa wê dem û dirêjeke baş hebe ji pêşiya Kurda ku karibin xwendineke siyasî nû bikin. Ew xwendina berê li gor vê rewşa nû piştî Xezayê û ez bawer dikim wê wê ciyawaz be wê wê ne weke wê cuda be yanî. Yanî heyedarêke baş heye rewş gelekî hestiyar e. Yanî ez bawer dikim ê ez weke nerîn ez bêjim weke stratejî wê bikeve bin xizmeta Kurda de weke stratejî ji ber ku wê Baş e ev rewş pêk tê kekê Doktor Zara ev rewş li ser erdê ji xwe pêk tê lê mesela xwendina ji bo vê rewşê û xwe amadekarî ji bo wê rewşê jî. Yanê mesela biraderên ENKS çend cara hevpeyvinê me di vê dema dawî de jî li stûdyoya Kurdistan 24 çêbûn ew dibêjin em amade ne. Tu bawer dikê tevgera siyasî Rojavayê Kurdistanê bo van guherînan, van xwendinên rasyonel, van xwendinên nû ku li herêmê rû didin ew bi xwe jî rast dixwînin van tiştan? Ez bawer dikim yanî ev aliyên siyasî hîn xwendina weke xwendina berê ye yanî ev qa guhertinê çê dibin hîn ew bi nefsa helwe bi yek helwestê ne yanî nerîna wa. Ev na jî tiştekî şaş e ez bawer dikim yanî eger ene kesê bêjê ez amade me divê ew jî yanî helwesta wê di nava opozisyona Sûrî de îtîlafê de ku îro beşeke ji ecindê Tirkiya divê vêna jî Bide darîçavkirin îro Efrîn û ew devera bin dagirkirinê de ne. Îro Tirkiye êrîşa dike. Ev hemû jî divê helwesteke wê diyartir hebe. Nabe. Di aliyê din jî rêveberiya xweser ew jî divê karibin nerîna xwe, helwesta xwe biguherin. Yanî ev tiştên ku Kurda dûrî hev dixin, va aliyên siyasî dûrî hev dixin, divê hinekî dûrî dûrî maseya guftugoyan bikin da karibin li tiştê li xalên hevbeş bigerin. Gava ku li xalê hevbeş bigerin, berjewendiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bigerin, ez bawer dikim karin nêzîkî hev bikin. Bibin. Lê hinekî zehmetî tê de heye ji ber ku di hişmendî û zihniyeta Kurdî de bi rastî hinekî zehmet e di vî alî de û yanî xelkên me yê Rojavayê Kurdistanê aliyên siyasî Îro ne xwedî biryar in yanî eger tu xelkê Rojava weke kes bibê ew karin li hev bikin bi hemû renga yanî karin li hev bikin ez berî ne demeke dirêj de ez li wir bûm berî du meha yanî rewş gelekî gelekî zehmet e. Kurd hemû jî bi hêviyekê ne ku ew dever bê parastin ji bo Kurda ji ber ku eger ne wilo bê ew di Amerîka ji bo deverê derkevê Kurd li ber talaneka û qêrkirineka mezin in bi rastî. Spasiya te dikim Doktor Zara Saleh ji Birmingham li gel me bû.